Silav ji bo hemû dostên me. Wekî ku hûn dibînin û dişopînin jî şeşê çileha 2026 ve êrîşek li ser Bakur, Rojhilatê Sûrî û Rojava hatiye meşandin. Ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê her du taxên Kurda hatin derbaskirin û destpêkirin hetanî seranserî Bakur, Rojhilatê Sûrî, herêmên Reqa û Tebqa û niha jî herêmên Cizîrê di rastî qirkirinekî mezin re derbas dibe. Yanî qirkirinekî çandî ye em karin bibêjin. Ev cografya, ev herêmên ku 14 sal in xwe parastiye bi perwerde, em bêjin di aliyê perwerdeyê de perwerdeyekî pirzimanî li gorî gelê herêmê, li gorî pêkhateyên herêmê perwerdeyekî li ser esasê wekhevî û demokrasiyê û azadiyê hatibû meşandin. Îro ro ev gel di bin li ser esasê yanî qirkirinekî çandî û zimanî li beramberî wê yanî cîhanekî ku bêdeng e heta niha tu dengê ji tu kesî û mafê mirova û saziyên ku bi mafê gelan ban dikirin bêdengiyekî pir mezin û pir xeter em dibînin. Ji ber wê em xwedîderketin li banga vî gelî, li doza vî gelê ku 14 sal in şerê terorê kir, cîhan ji hemû terorê xelas kir. Îro dîsa ew terorana tola wan, tola terorîstan ji me dixwazin rakin. Gelê Kurd rastî jî di çemberekê de ye, rastî qirkirinekê de ye û berxwedaniyeke pir mezin. Niha em wek mamoste em li taxan e, me pênûsa xwe dayê aliyekê, em çeka xwe me rakirî, em parastina dibistanê xwe û taxê xwe dikin. Em xwedîderketinê ji bo vî gelê ku li ber xwe dayî, perwerdeya pirzimanî parastiye, ji bo azadî û demokrasiyê tekoşîn kiriye. Banka me ji bo hemû dostê me ne ku li vê sîstemê xwedî derkevin, li me xwedî derkevin, dengê me bigihînin. Em dengê 40,000 mamoste ne, bi hezara xwendekar, bi hezara dibistanên me hene. Îro ro em ber xeteriyeke pir mezin de ne. Em bi hêvî ne ku dostên me çi kesê ku vî vîdeo jî bibîne li me xwedî derkevin û bengawaziyê me bibînin. Silav.